ve kalabalığa kul piş midbinin hemû van ciwanê me xwendevan in, öğrenci ne. Lê ew bi xwe jî ji xwendina kitêban pir hez dikin. Kî hez nake ji xwendina pirtûkan? Ji ber ku hem mêjiyê merva yê rastê hem jî yê çepê bi hevdûra dişxulîne. Ji bo meriv xwe bi pêş bixe, meriv bive însanekî baş, însanekî zana, însanekî bi aqil xwendina kitêban mijara sereke ye li ser her tiştî disekine. Li midyada Mêrdînê jî eğitim bir senê bi desteka qaymeqamiyê çalakiya kitêb xwendinê da dest pêkirine. Ciwanan kitêb xwandin, dûra kurteya wan kitêban derxistin, paşê li ser kitêban sohbet kirin, yani ser meriv ser kitêban sohbet bike civateka gelkî balkeşe bi rastî jî. Paşê jî van gencê me, van ciwanê me yên ku kitêba xwandin yek bi yek qaymeqamî destek da wan, diyarî da wan, kefa wan jî gelkî hate. Deka werin, em herin kurteya herî baş ya kitêban kî derxistiye, hestê wan çi ne? Em li ciwanê me guhdar bikin. Bi hev re taştê kirin. Paşê bi hev re kitêb xwendin û kurteya kitêban derxistin. Paşê jî xelatdan wan. Li Midyata Mêrdînê eğitim bir senê bi desteka qaymeqamî çalakiya kitêb xwendinê li derxist. Xwendekaran bi hev re kitêb xwendin û kurteya kitêban derxistin. Paşê jî xelatdan xwendekarên kurteyên kitêban baş derxistin. Armançe ve ku ciwan jî ji internetê dûr bisekinin û zêdetir kitêban bixwînin. Em dixwazin xortê me ji TikToka, ji Instagrama, ji sosyal medya, ji diziya, ji televizyona hinkî paş kevin, ji xwe re li pirtûka binixwî, li mektebê xwe binixwî. Ji bo vê armancê jî em dê bere mamostê me ji wa re rêşanî wan bikin û em jî peşiya wan vetkin. Ez tiştê gerek milli eğitim devlet resmi kuruma gerek sivil toplum kuruluşu ki zerva tiştê helo bike em destekê dinava meşru zeminê de zarokê me ji bo xwendinayê wa ji bo pêşebûna ya. Armanca me vê bir bilen bîrgen esîrê de eva got em pêşî xwe dûra dora xwe derdora xwe baweriya xwe مماتي خو ناس بكن حقي خو ناس بكن ما في خو ناس بكن وبينال انسانيه ميزين الانسانيه ميزين داقنم روكنا رونا ايتر رونا خوشترم ببینن. Kurteyên kitêban herî baş xwendekarên keç derxistin. Ji em gelek spas kim qaymeqamê me, belediye başxaneyê me. Em hatine vê de kitap û hediye dane me. Xwe de ji wan razî be. Kitap okumak zaten. Gelek feydeyên kitêb xwandinê hene. Em ji bo vê organizasyonê gelek spas dikin. Me rojek baş û xweş derbas kir. Me bi hev re taştê kir û kitêb xwendin. Xwe de ji wan razî be. Hat yarkirin ku dê organizasyonên wisa dewam bikin.